ستراني نوي لقل ملت سوريا يلدجي أسد سري هالدابون دمشيان بدسبكرنا تفقرا قل لسوريا خبيشاندان برفره لهجمارك باجاران بريفتشون هنجوان خبيشاندان روبروي قليان هاتن ويك يجيهشكو هنرمند سوريا نافدار سميح شقير سرانا خويا نافدار يا حيف بلابكا كو وقهري سرودا مزنو زاروكان كان بشكل وسراني قهداري بكم بشرازة دس بقوتو بيجا خبكم لقل هنرمند سميح شقير كو ميفاني مياج فرنساي زخر صاص على الناس العزل يا حيف أطفال بعمر الورد تعتقلن كيف زخر صاص على الناس العزل يا حيف أطفال بعمر الورد تعتقلن كيف وانت ابن بلادي تقتل بولادي ظهرك للعادي وعلي هاجم بالسيف يا حافن يا حيف ظهرك للعادي وعلي هاجم بالسيف ما سميح هون بخير هاتن سر أكراني روداوي خدي وبهيلة مرحبا جوارا سپاس مامۆستا نها هەستێ وە چنە دەماکو گوهداریا یا حیف دکن لێ دڕەوشەکە بتەمام گوهرتیە ji ber ku Sûriyayeke din û bê Esed e. بێگومان جوداهiyek çêbûye bihîstin an jî stranbêjiya wê di qonaxa berê de ku bi binpêkirin kuştin û xwînê dagirtî bû û qonaxa niha ku her bihîstekê ji her devereke Sûriyê agahî ji min re tên deng û dîmên ku ji min re tên şandin xelkên hemû parêzgehan ku ev stran niha li kolanan tê gotin ev tê wateya serkeftina gotinê li beramberî gulleyan û di dawiyê de peyama stranê pêk hat dema ku ez di dawiya wê de dibêjim gel wekî qederê ye dema birûmet be nayê şikandin û hêvî diyar e û bi rastî jî hêvî diyar bû niha jî gelê Sûriyê bi temamî li cihekî din e di qonaxa avakirina dewleta xwe de ye dewleta hemwelatîbûnê dewleta demokratîk bêguman em li bendêne ku rewş ber bi vî alî vehera û em ji bo vê yekê kar bikin Gelo Semîh Şqêr niha amedekariyan ji bo straneke nû dike? bêguman ez amadekariya stranekê dikim ku hêjayî vê demê be ku bi şahiyan dagirtiye nemaze piştî gelek salên dûr û dirêj ji êşa gel û piştî qurbaniyên hatine dayîn bêguman ew hêjayî şahiyan e teqez ez amadekariya berhemeke hêjayî vê helkeftê dikim Rejîma berê çi ji destan diye? Temenên me bir ne tenê temenê min temenên bêtirî nifşekî bi temamî bir welat di bin zordarî û binpêkirinan de bû û memleketa tirsê ava kiribû niha jî gorên komî ku rojane têne vedîtin û niha bi rêya kesên ku di wê qonaxê de dijîn û nikarîbûn biaxivin niha serpêhatiyên xwe vedibêjin eşkere bû ku vê rejîmê damarên xwe di nava vî gelî de gelekî kûr çandibûn û bi nesaziya vî welatî dirûxand bi rastî bala rejîmê tenê li ser tiştekî bû ew jî mayîndina xwe heta dawiyê di desthilatê de bû her wisa hemû hêzên ewlehiyê û artêş û hemû samanên welêt tenê xistibûn xizmeta parastina kursiyê xwe ev vedîtina tirsnak heta ji alîgirên rejîmê re bû Tu weke hunermendekî Sûrî ku bi stranên xwe yên şoreşger navdar e gelo berhemên di serdema Esed de ku li ser we qede xebûn çi ne? bi rastî ezmûna min hinekî baldar e ji ber ku jiyana me ji destpêka vê zordariyê bû
من جدسبێکا ساڵێن حەشتەی ڤەستران دگوتن بڕاستی ئەزمونەکە سترانبێژیە یا دبن سیوانە وێ دەست هەلاتداریە دەبوو زەحمەتە ئەڤ ئەزمون بە کورتاسی بەحساوێ وەرەکردن ji ber ku birêya stranên xwe duê serdemêda şahidê vê serdema zordariyê bû lê ji ber ku mejhûndir stranên xwe digotin pêwîstî gelekî bi baldariyê hebû ku ziman dwarê sembolîk de were bikaranîn û ber binûnertiya zordariyê ve neçe ji ber vê yekê ev ezmûn dibe ku di demeka din de were behskirin ku bi rêbazên van stranên dibin desthilata wê zordariyê de û çawa karî bû berdewam bike û peyama parastina azadiyan ragihîne her wiha hewildaneke nexşandina kevirekî ker ji bo vê guhertinê bû guhertim xewnawê azadî bû برێ سەمیح گەلۆن هاتر ساوا لەسەر هونەرێ di سووریا نو de heye بصراحة نحن عم نحكي عن لحظات براستî em niha behsa demekê dikin ku hêjî nezelale يعني أنا أجزم ez piştrastim ku di dawiyê de ev Sûriya ye Sûriya şaristanî Sûriya ku ji huner û mûzîkê û her tiştekî şaristanî hez dike من الصعب بغض النظر dibin çi rewşê de bejî gelekî zehmet e ku bi mûzîkê û huneran ما يكون rê li ber van şahiyan bigire هي الاحتفالية بالموسيقى والفنون her wiha تكون محتضنة وما تكون neyên hembêzkirin لها القوس المعلم lê em niha di demekê de ne نحن بلحظة em hîn jî nizanin ندرك تماما sînorên vê qonaxan û heta ku derê ne المرحلة الجديدة hêjî qonaxeke bi mij e وإن كنت her çiqasî ez geşbînim jî نعم هێوی و داخوازن وای ji سووریا و çine nemaze ji hikûmeta veguhêz نحن مثل ما بدأنا wekî ku me dest pê kir رحلة الثورة çawa ku me geşta şoreşê dest pê kir الحرية والكرامة ku daxwaza me azadî û rûmet bû دولة her wiha dewleteka hemwelatîbûnê ku tê de hemû wek hev bin بأن نكون me daxwaza dabeşkirina dadperwerane ya samanê dikir وأيضا ji hevcudakirina desthilatan أنه her wiha em hêvî dikin مستقبل قريب di paşeroja nêz de ev mijar werin pêkanîn خطوة بعد û pêngavên me gav bi gav ber bi vî alî vebin خطوة bêguman divê demê de hin tişt nezelalin لكن lê em ê bi hemû hêza xwe ber birêya xwe ya ber bi dewleteka hemwelatîbûnê ve هي herin اتجاه دولة مواطنة مامۆستا سەمیح گەلۆ تو دزانی و جەماوەرێکی وەیە مەزن ناوا gelê Kurd li Sûriyê heye bêguman tu çi ji wan re dibêjî بكل تأكيد يتواتر دائما bêguman her tim agahî ji her çar aliyan ve ji min re tên من حيث nemaze ku gelek dostên me yên Kurd hene في كل مكان وأنا سبق min beriya niha jî got ku ez gelekî geriyam كثير منهم û min gelek dostên Kurd dîtin يعني min dît ku cihê strana min في الذاكرة di bîra wan de heye أغنيات ku min tê de piştevaniya doza Kurdî dikir اللي عبرت عن تضامنها مع bêguman القضية. ez dibînim ku dozeka mafdar e أكيد û divê were çareserkirin يجب معالجتها û ji zilumdariya dîrokî were dûrxistin بالمظلمة التاريخية ku li ser wê dihat meşandin عليها وبالآخر ez dibînim ku Kurd beşekî sereke yê mûzayîka Sûriyayê ne bêguman em ê mil bi mil ji bo paşeroja xwe di avakirina Sûriyayê de kar bikin هۆنڕۆلا کوردان di şerê dijî Daişê de çawa dinirxînin di van salên borî de bi taybetî ji bo parastina ewlekariya welatiyan بكل تأكيد هذا دور bêguman ev roleka nayê veşartin dostên me yên Kurd kedeka taybet û mezin dan û bi saya wan em ji Daişê rizgar bûn في تخلصنا من داعش her kesê vêyekê baş dizanin û tiştekî gelekî nirxdar e كبير رغم أنه tevî ku hin alî hene hewl didin vê serkeftinê paşguh bixin lê dîrok dinivîse û rola wan bi tîpên ronahiyê nivîsandiye بحروف من ضياء
هذا ما حدا. مامۆستا سەمیح گەلۆ بەریان هات گۆهداریە میوزیکا کوردی کردە؟ بكل تأكيد طبعا، بكل تأكيد. وأحب بێگومان هەلبەت ئەس گەلێکیژێ حەز دکم. ئەس ژێ شێوازێ ئاواز و دەنگان یێن بێمی ناک حەز دکم. یێن بهێز و سەربلند. ئەس گومان دکم ژێدەراوان سترانên چیایینە. گەوریên wan xurtin. gelekî dûr deng vedana. Ez gelekî rêzê ji hunera Kurdî re digirim. Yek ji taybetmendiyên wê parastina ruhê gelê Kurd dikir û parastina kevneşopî, nirx û azadîxwaziya wê dikir. ونزوع نحو الحرية. گەلۆ دۆستên te ji hunermendên Kurd hene؟ الحقيقة Di rastiyê de hin hunermendên şêwekar hene. Lê wekî stranbêj ne ji zû ve, ji destpêka şoreşê ve. Hevdîtinek di navbera min û şivan de çêbû. Hevalê min ê ji Kurdistanê. Hevdîtina me hinekî dereng me, lê bi awayekî gelekî baş pêk hat. Niha jî ez wekî hevalekî nêz dibînim. Me di wê demê de bi hev re şahiyek li bona Almanyayê birêve bir. في ذاك الوقت. Tu ji stranên şivanperwer hez dikî؟ نعم نعم نعم. أحب لا أفهم Erê ez gelekî jê hez dikim. Ez wateyên gotinên wê fêm nakim, lê mûzîka wê min gelekî dûr dibe. Wekî min gotiye. Gelek bedewî di stranên wî de hene. في أغاني. شكرا gelekî spas مامۆستا سەمیح شقێر ji bo vê derfetê hûn ji Fransa mêvanê me bûn. أنا آسف لتقطع الخط. Biburin hin caran peywendiyên me dûr dibin. Lê ez bînerên we spas dikim. Ez hêvîdarim demeka nêzik de em hevdût şahiyan de bibînin. Em hemî bi hev re stranan ji paşerojê re bibêjin. bi izna Xwedê gelekî spas.